Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Bînerê berêz û xweştivî selavet Xwedê ser hewa bin. Her cihekî hîn lê bin. Rabbil alemin ev nimete diyel me kir û em hêlay nesax heta ku heyva Remezana pîroz ser me de hat. Ji ber hindê bêtin kesê misilman zivrî teve bo rexê Rabbil alemînê û tewbeka ji dil biketin. Tewbeka nesax biketin. Da ku Rabbil alemîn gunehê wî xweş bîtin. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de behs kir û dibêjîtin Rabbil alemîn dê gunehê kesê misilman dixefrînîtin ji Remezanekê bo Remezana bêtin. Yani di mabeyna her du Remezana de Rabbil alemîn dê gunehê te xefrînîtin. Ku gunehê te mezin. Kesê misilman divêtin tewbê ser biketin û eger guneheka biçîk kirbîtin İnşallah Teala Rabbil Alemin dê van gunehê tenê xefrînîtin. Ji ber hindê divêtin kesê misilman tewbe biketin. û bi zivirî te ve bo rexê Rabbil Alemînî ew gunehê berî nûkevî kirî ew tewbê ser biketin. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem mizgîniyekê dide me û dibêjîtin Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin ew kesê ku tewbe diketin ser gunehê wekî wî kesî ye bê ku çi guneh ne. Wekî wî kesî ye bê ku çi guneh nekirî. Ey gencê berêz ew hemî gunehê te kirî. Ew hemî bêemriya Rabbil Alemînî ya te kirî. Ew şev û nîvşevê ku tu tûşî guneha bûyî. Tenê tewbeka nesoh kemen la zenbe leh. Dê wekî wî kesî lê evê ku çi guneh ne. Dê vêca tu ji ber çi xwe teexîr dikî? Rabbil Alemînî ji rexekî ve heyva Remezana pîroz kire rizqê te û tu hêlaye sax. Ji rexekî dî ve pêxemberê te Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yê dibêjîtin eger te tewbe kir û te zivrî ve bo rexê Rabbil Alemînî her wekî te çi guneh nekirî. Dê vêca do peşîman bî. Do zivrî neve bo rexê Rabbil Alemînî û do teqwa Rabbil Alemînî bikên do ku Rabbil Alemîn evê nîmete henê gel me biketin û me bede biheşta xwe. Ne bi tenê ev e jî. Rabbil Alemîn Azze ve Cel Kur'ana pîroz de me behs kir dibêjtin İnna Allahe yuhibbu tewwabîn. Hindî ku Rabbil Alemîn bi tekîdî hec wî kesî diketin ev ê ku tewbê diketin. Allahu Ekber. Kî heşte diketin? Rabbil Alemîn. Boçî? Çünkü tu kesekî توبەکاری و توێ زڤرێ ve بۆ ڕەخی رب العالمینی. بێجا تو بخودێکی تەوبە بکە و رب العالمین دێ گونەهێ تە غەفرینیتن و رب العالمین دێ ڕەحمێ بتە دابەتن و رب العالمین دێ حەشتەکێتن و رب العالمین دێ بحەشتێکێتە ڕزقێتە تنیز بەر هەندێ و تو یە زڤرێ ve بۆ ڕەخی رب العالمینی و تە گونەهێ تێلاین. کەسێ عاقل و تێگەشتی دێت ئەvê هەیڤ هەنێ و پیرۆز da muhasiba nefsa xwe ketin û dê bi xwe kete qaîdek ku ji vê Remezanê heta ku digihête Remezana bêtin başiya biketin û xêra biketin û dê sehkete encamê wê ka ji Remezanê bo Remezanê çi kiriye û çi gorankarî tê de çêbûne û çend îbadet kiriye. Divê ca êkemîn serkeftina te bila tewba te bîtin heyva Remezana pîroz da. Bi sehkê dê çend jiyana te xweş bîtin. Bi sehkê dê çend mirtah bî. Dê çend bereket kevî te jiyana te de. Eger te ji dil û yeqîn tewbe kir. Divê ca ez te agehdar dikim. Tu eva hinê cêbecê bike û tewbeka nesaw bike û wan guneh û hemiya ji ber Rabbil Alemînê bihêle. Da ku Rabbil Alemîn rehmê bi te de bibet. û mizgîniyatiya min divêtin ev rûke de behs me henê ye ku hemî sevêt Remezanê de Rabbil Alemîn hindek kesa efû diketin ji agirê cehennemê. Welillahi utaqa'u minen nar ve zalike fi kulli leyle. Rabbil Alemîn hemî sevêt Remezanê de hindek kesa ji agirê cehennemê rizgar diketin. Lê vica tu peşîman be ji gunehê xwe û tu tewbeka nesuh bike û dua ji Rabbil Alemîn dike da ku ev hinî ji ber te bikevîtin. Kîna bêjîtin. Ey ew kesê ku te gelek guneh kirî. Tu tewbeka nesuh nakey û û Rabbil Alemîn te xweş bîtin û û te azad ketin agirê cehennemê şevekî ji van şevê tenê de. Dê da dest pê bikeyn. Dê da tewbe bikeyn. Dê de bizivirîne ve bo rexê Rebbil Alemînî. Dê de wan got neha bihêlîn evê diku berî nûke me kirî. Da jiyana xwe berev başiyê ve bibe. Ev hinê serkeftina dinyayê û qiyametê ye. Da ji Rebbil Alemînî dikên, Rebbil Alemîn tewbê bike te rizqê me û li gunehê me xweş bîtin û ji wan kesa bîn evê diku Rebbil Alemîn şevahiya da efû dike ji agirê cehennem. Welhamdulillahî Rabbil.